Belê niha jî yek ji endamên Komîtiya Berfireh a Peymana Civakî Mizgîn Hesen bi me re ye. Heval Mizgîn dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş ji bo we û ji bo hemû guhdarvanên we. Gelek spas dikin. Helbet em bêjin ku pergala demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ku weke peymana civakî we ava kir helbet li we pîroz be. Dest xweş kedekî bi rastî hêja ye. Ji em dixwazin hinekî hûn behs bikin. Ev rêveberiya xweserî demokratîk bi taybetî di peymana civakî de çawa misoger bû û yek ji pirsên ku helbet ez dixwazim pêşî hûn behs bikin ev e, di vê peymana civakî de mafê jinê bi kîjan bendan hatiye parastin? Jixwe em yanî erêkirina hevpeymana civakî a Bakur Rojhilatê Sûriyê li hemû gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê pîroz dikin û bi taybet jî li jinan. Ji ber ku rastî jî destkeftiyê ku jinan di nava wê pergalê de yanî pergala avakirina hevpeymanê ku bi dest xistin yanî destkeftiyên gelekî mezin û giran biha bûn. Ji bo wê jî yanî ez dikarim bêjim yanî çêbûna rêveberiya xweser an jî avakirina rêveberiya xweser li ser esasê vê hevpeymanê a ku nû hatiye amadekirin wê rastiyekî û pergalekî nû bidê hemû cîhanê. Ji ber ku gelek xal, gelek tiştên ku di nava wê de hatine diyarkirin an jî sîstema ku di nava wê de hatiye diyarkirinê sîstemekî nû di nava cîhanê de ye. Ji bo wêna jî em hêvî dikin ku rastî jî gelê me heta niha ez dikarim bibêjim hîna ew Redfe'la ku tê xwestin bi şeklekî gelekî ew ji ber ku nû îro du roje daketiye nava te dît civakê û civak êdî hêdî hêdî nirxandina dike lê û nêrînên pir baş jî ji bo wê hene lê hîna jî em li bendî wan redfe'la ne ku em bizanibin gelê me çawa lê dinerê û çawa wê wê vê pergala nû binirxînê. Ji bo mijara jin rastî jî wek min got yanî ji destpêkê de ji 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 pêşgotinê bigire heta madeyên dawî jin tê de heye. Jinê ji xwe cihê xwe di nava çêkirina vê hevpeymanê de bi giranî jî girt. Yanî 50% zêdetir ji kesên ku beşdarî yanî ji komîta berfireh jin bûn û ya teng jî jin bûn. Eynî wextê de jî jinên ciwan, jinên partiyan, jinên rêxistinên jinan bi giştî em karin bêjin ewa xwe yanî parmaq îziya xwe li serê pir baş dane diyarkirin. Ji bo yanî hevpeymanê Ji destpêkê de yanî bi bi destpêka em keç û xortên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî bi bi keçan dest pê kir. Xwe evna jî tiştekî pir muhim e û pir girîng e ji bo jinan. A din di madda nozdehan de ser aboriya jin ji ber ku aboriya jin em dizanin tiştekî pir pêwîst e ji bo pêşxistina jinê, pêşxistina kar û xebatên jin. Aboriya jin pêşxistina wê û li hemberî hemû yanî destwerdanê ê ked û karê jinê sekinandin û yanî bi tundî jî li hemberî wan şerkirin. Madeya 24 de jî Rêveberiya Xweser sîstem yan jî pergala hevserokatiyê a hevbeş di hemû kadan de aliyê siyasî, aliyê îdarî, aliyê civakî de esas digire û di nava yanî temsîla jin jî gereke 50% bê. Yanî ne di bin 50% re û ev jî tiştekî pir girîng e. Yanî di cîhanê de heta roja niha Hîna di tu awayî de û li tu deran 50% temsîla jinan nehatiye kirin. Di nava hevpeymana civakî de tekezî li ser vê mijarê pir baş hatiye kirin. Di madda 25 de jî azadî û mafê jin misogerkirina wan di civakê de û wekheviya di navbera her du zayenda de yanî misogerkirin misogerkirina azadiya jinê û mafê wê na û azadiya di nava her du zayenda de bi şeklekî pir ber yanî bêjim zelal û û raste rast hatiye diyarkirinê. Madda 26 jî dibêje. Jin bi îradeya xwe a azad di nava malbateke demokratîk de a ku li ser esasê yanî hevjiyana azad, hevjiyana azad tê avakirin, îradeya jinê di wê derê de esas tê girtin. Dîsa di madda 50 de di beşê maf û azadiyan de çi tundiyên rengên tundî ê ku li hemberî jinê tên tên bikaranîn an jî destwerdanê li hemberî wê tên kirin. Dîsa cudakariyên li hemberî wê tên kirin hemû sûc in û bi zagon têne yanî kesên govan dikin bi zagon têne sûcbarkirin. Ev na jî ji bo jinan destkeftiyekî mezin e. Ji ber ku em dizanin di nava civakê de bi taybet jî civaka Rojhilata Navîn bi giştî li cem me jî li Bakur Rojhilatê Sûrî yanî jin daymen li hemberî tundî, li hemberî destwerdan, li hemberî kedxwarinê tê tê girtin. Ji bo wêna jî niha ev kar hemû bi zagon bi dimnê hevpeymanê de hatine weke sûc hatêne dîtin û gereka ê ku wan bike jî li hemberî wî ceza werê girtin. Di madda 51ê de jin di hemû yanî qadên jiyanê de dikare biryarê xwe bigire û mafê wê heye ku tê de muşareke bike yanî hevbeşiya wan qadan bike wan cihan bike û çi biryarên ku girêdayî jinê hene wan biryaran jî bi xwe bigire û li ser xwe yanî li ser jinê kesek biryar negire. Ne wek berê meselan em bibêjin sed mêr wê li ciyekî rûnin û li ser wê esasê biçin li ser jin û li ser zarok û li ser xort û li ser her kesî biryar bigirin. Her kes di nava hevpeymana civakî a Bakur Rojhilatê Sûriyê de temsîla xwe dike, her kes ji bo xwe biryara digire. Ew jî ser wê esasê hatiye yanî sererastkirin. Niha di madeya 115an de ez dikarim bibêjim ji bo jinan di Bakur Rojhilatê Sûriyê de meclisek tê avakirin. Meclisê jin ê Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji bo ku li ser wan tiştên ku me gotî bi yekcarî werê sekinandin ew yek a dinê jî meclis ew bi xwe jin hemû jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ew meclis temsîla wan dike û dîsa temsîla jinan di Meclisa Gelan a Bakur Rojhilatê Sûrî dike, Meclisa Gelan a Demokratîk. Ji xwe meclis jî ji komîn bigire heya ku bigihêjî herêmê, herêma Bakur Rojhilatê Sûrî di nav de em karin bêjin tax, belde, bajar, kanton û heta bigihê herêmê xwe rêxistin dike. Meclis ew bi xwe jî polîtîkayên girêdayî jin û planlameyên wê ê stratejî ê ku girêdayî jinê ew wana dide diyarkirin. Ser kar dike ji bo pergalekî avakirina pergalekî konfederal a demokratîk ji bo jinan di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ku hemû rêxistinên jinan dikarin di nav de cihê xwe bigirin. Biryarên ku girêdayî jin Meclisa Bakur Rojhilatê Sûrî a jinê digire. Dîsa hemû zagonên ku girêdayî jinan û girêdayî malbatê Meclisa Bakur Rojhilatê Sûrî cihê xwe tê de digire, rêxistin dike û yanî pêşkêşî Meclisa Gelan a Demokratîk dike. Meclisa Jin dîsa yanî di nava vê pergalê de hemû destkeftiyên şoreşa jinê diparêzî û pêş dixê û û serê hîna bêhtir kûrkirin dide çêkirin. Dîsa meclis yanî ya di hemû aliyan de jinan pêş dixe, aliyê wan ê fikrî, aliyê wan ê em bêjin derûnî pêş dixe, rêxistin dike, civakekî demokratîk ser esasê aileya demokratîk ava dike û parastina mafê jinan li hemû aliyan de dike. Û prensîbên yanî kûrkirina prensîbên demokrasiyê di rêveberiya xweşser de li ser wan kar dike û pêş dixe. Û ya herî yanî balkêş jî ku hevpeymaneke civakî a jin jî gereke li ser werê sekinandin, yanî wê li ser bisekine û wê ji nû de hevpeymaneke jin, hevpeymanekî ji bo jinê jî. Çêbike hevpeymanekî civakî. Belê. Cudatir ji hemûyan ne wisa yanî bi serê xwe peymanekî civakî xweser ji bo jinan jî were amadekirin. Rast e. Yanî di nav wê hevpeymanê de gerek e hemû prensîbên ku jin pê bawer dibin û kar û xebatên ku gerek e jin di nava civakê de bike û civak jî çawa were rêxistinkirin di derbarê jinê de di wê hevpeymanê de cî bigirin li ser wê esasê wê yanî hevpeymanekî civakî a jin were amadekirin. Li cem me di Rêveberiya Xweser de Koordînasyona Jin heye. Koordînasyona Jin hemû jinên di navbera di hundirê Rêveberiya Xweser de kar dikin yanî jinên girêdayî rêveberiyê bi xwe ku kar dikin ew koordînasyon jî cihê xwe di nava Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê de weke endam digire û hemû karûbarên ê jinan ê Rêveberiya Xweser di wê derê de dinirxîne û biryaran di derheqê wan wan de digire. Belê. Tiştekî Belê kerem kir. Kerem kir. Min ê pirs pirsa duyemîn bikir ama hûn gotina xwe xilas bikin em pirsa xwe ya duyemîn bikin. E tamam. Ji bo jinan tiştên ku herî dîsa di cîhanê de yanî nimûneya balkêş yekîneyên parastina jin YPJ berê tedî em hemû dizanin yanî ku YPJ bi salan e Ked, xebat, şer, tekoşînekî pir mezin li hemberî hemû tundî, li hemberî reşatiya ku hatibû kirinê li ser jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê kir, xebatekî pir mezin kir. Yekîneyên parastina jinê mafê wê heye ku xwe yanî jin mafê wê heye ku xwe rêxistin bike di aliyê eskerî de û yekîneyên parastinan parastina jinê jî yekîneyên ê parastinê ê rewa ne ê ku yanî ji bo jinê bixebitin û parastina wê bikin. Min xwest ez vê ji bo mijarê jin ez vê nav dawî bikim. Mijara dawî we bal kişand ser bi rastî mijara herî Hem girîng e û herî zêde jî bal dikişîne. We bi taybetî behsa pergala azadiya jinê kir li Bakur Rojhilatê Sûrî ku Şoreşa Rojava wekî şoreşa jinê tê naskirin. Helbet yek ji mijarekî din ku ev pergal bal dikişîne neteweyê demokratîk e li ser fikir û felsefeya Rêber Apo hatiye avakirin. Ez dixwazim pirsa xwe ya duyemî jî bikim. Helbet we gelekî berfireh behsa xalên jinê kir. Gelekî hêjan e û bi rastî coş yanî heyecanek kelecanekî mezin jî dide. Li belê hûn bi rastî jî di vê hevpeymanê de gelên Asûr, Suryan, Ermen û Ereb çawa cih digirin? We yanî bi kîjan bendan mafê wan hatiye parastin? Ez dixwazim hûn hinek li ser vê jî birawestin. Niha yanî ji xwe gelê Ereb jî û gelê Suryan jî û ji her kesî ji hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê rastî jî cihê xwe eger jin bin eger mêr bin cihê xwe di nava pergala hevpeymanê de girtin. Ji bo di avakirina wê û amadekirina wê de ne wisa? Belê. Di amadekirinê de yanî di du salan de ji du sala heta weke Berî sê rojan yanî wî qasî ve wana jî di navê de kar dikir û dixebat xebat dikirin û bi heyecanekê nêzîkî wê dibûn. Niha ji bo hemû gelan azadiya fikir, azadiya raman, azadiya ol, bawerî evana her kes çawa dikare xwe rêxistin bike, çawa dikare xwe diyar yanî diyarde bike ew li ser wê esasê dikare bike. Ti pêşgirtina vê vê mijarê tune ye. A dinê jî ji bo mijarê hilbijartin her kes hemû pêkhate dikarin tevlîbûna xwe ji bo çêkin. Zaten di destpêkê di pêşgotina hevpeymanê de ev hevpeyman bi îradeya hemû gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê avakirin. Heger Kurd bin, Aşûr bin, Suryan bin, Ereb bin, Turkman bin, Şîşan bin, Çerkez bin, Ermen bin, kî bê bi bi yanî bi hebûna wan hatiye kirin û û kesên ku oldarî oldariya wan êzdî bê, xiristiyan bê an jî misilman bê û hemû mezheb û û ewên hene di nava vê cografyayê de hemû beşdarî vê peymanê bûne. Ev peyman jî îrada van giştiya temsîl dike. Ser wê esasê esa peyman hatiye kirin. A dinê jî em dinerin te dît di siyasetên dewletnetew de timî. Pirsgirêkên ê zimanan hene, pirsgirêkên ê netewan hene. Hevpeymana civakî hemû netewan wek hev digire. Netewan Ereb, netewên Suryan, netewên ê Kurd, kesên hene yanî hemû netewên hene li ser vê erdê wek hev digire ji bo wê jî navê meclisa giştî a wek em bêjin perlemanê wê meclisa gelan e. Yanî ne tenê gelekî tenê li vê derê heye. Ne tenê meselen netewekî tenê li vê derê heye. Hemû netew, hemû gel gereka ew ê xwe tê de bibînin. Yanî hebûna xwe tê de bibînin. Ne ser esasê netewekî ev der tê rêxistinkirin. Ji bo wêna jî yanî ji bo Suryana taybet xalekî hatiye esasgirtin ji ber çi? Ji ber ku Suryan jî weke gelekî gelek yanî çawa hinekî rewşa wan a netewî bi hatiye binpêkirin. Yanî ji kevin de heta weke niha hatiye binpêkirin. Dibêje Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê misogerkirina mafê mafê gelê Suryan û Aşûr ê siyasî û ê çandî û ê aborî mafê wan misoger dike. Yanî ser vê esasê weke xalekî taybet ji bo gelê Aşûr û Suryan hatiye ew kirin. Mafê wî diparêze û nirxê wî, hebûna wî a dîrokî diparêze û li hemberî hemû guhertinên demografîk di mentiqeyên ê hene yanî alanê ê ku ew cihê xwe tê de digirin wê guhertina demografîk red dike, qebûl nake ser esasê hebûna wan û yanî çawa bêjim yanî hevbeşbûna wan di hemû biryaran de Xwedî li mafê wan der hebûna wan derdikeve. Rast e yanî bi wî şeklî hatiye diyarkirin. Ji bo zimanan jî yanî ji bo ku ne tenê zimanek hebe, zimanê Siryanî, zimanê Erebî, zimanê Kurdî evana zimanên resmî ê Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Ê dinê jî her kes dikarê bi zimanê xwe ê dayikê perwerde bibînê û bi zimanê xwe ê dayikê karê xwe bidê meşandin. Yanî bi vî şeklî hatine diyarkirin. Belê zor spas dikim helbet nirxandin û agahiyê we gelekî hêja bûn. Em bi nirxandinê we jî hîn zêdetir li ser vê peymanê serwext bûn. Ez dixwazim herî dawî peyama we bigirim û bi wî awayê em xatirê xwe ji we bixwazin. Ez dibêjim gereke yanî ev hevpeyman bibe rastî jî weke nexşerêya gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê û ser esasê wê jî yanî ser esasê pêşxistina civakekî demokratîk, civakekî ku bi netewa demokratîk fikr û felsefeya Rêber Apo bawer dike, bibe bingeha pêşxistina hemû Rojhilata Navîn. Û ji wê jî hemû cîhanê. Ez jî we gelekî spas dikim û ez hêvî dikim ku ev hevpeyman bibe yanî ronahiya ku em hemû tev de li serê kar bikin û pergaleke nû pêş bixin. Ji bo keda we zor spas dikin. Helbet cihekî xebatekî hêja ye. Bi daxwaza we em ji daxwaza xwe dibêjin bi hêvî ne ku gelên Bakur Rojhilatê Sûrî Bi her awayî xwedî li vê peymana civakî ya demokratîk derbikeve. Zor sipas ji bo nirxandin û agahiyên we Mizgîn Hesen, endama Komîtiya Berfireh a Peymana Civakî we dema xwe ji bo name veqetand. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazin. Serkeftin ji bo we jî gelekî spas.